وەک مێشێ مەدێشینن مێش ئێش vêroye demê mêş tevo nêzik dibe te dêşîne te siqilmîş dike te xêli dike te dixeyidîne û di eynî dem de jî di hemû demê de jî te bihêz dike ku tu robe wê mêşê bicivîne bikuje ji hindir derxîne û eger tu rone bi wê mêşê ji hindir dernaxîne û necivîne o nekuje demê tu were ber sifrê jî rûne wê were sifrê te jî bihermîne wê sifrê te jî ê bihermîne ere ji bo ku wê mêşoş sifrê te nehermîne û te bi saetan nêşîne divê ku tu bihêrs robe wê mêşî bicivîne û ji hindir derxîne dijminê Kurdan jî wek wî mêşî bîne dijminê Kurdan artixê Kurdan pir dêşînin ji Kurdan jî tê xwestin bihêrs û bihêz robe wî mêşî bicivîne û ji hindir derxîne